Ji bo ragihandin û raya giştî, ji dîrokê û heya roja me ya îro her tim biryarên ji derve li ser civaka me hatine dayîn û hêzên dagirker pêşeroja me li gorî berjewendiyên xwe dayîne avakirin. Ev yek bûye rêgirtinek li pêşiya azadiya fikrê zarokên me û di perwerdekirina dîrok û çanda xwe de mezin kirine û exlaqê xwe bi wan dayîne qebûlkirin. Lê di roja me ya îro de biryarên ku li ser civaka me têne dayîn û ne bi îrada civaka me ve em qebûl nakin û ti carî jî nayê qebûlkirin. Destpêkê de em hikûmeta Iraqê dibêjin ji bedêla îrada Êzidiyan û xweseriya Êzidiyan qebûl bikî, biryarên li gorî xwe li ser Şingal û gelê Êzidî digrîn û ev biryarên ku ne li gorî berjewendiyên civaka me em red dikin. Û em qebûl nakin ku tu kes li ser civaka me biryarên li gorî berjewendiyên xwe bidin û îradeya gelê me û berxwedaniya me li ber çavan re negire. Şingala ku bi xwîna zarokên Êzîdxanê hatî rizgarkirin wê nekeve bin destên xiyanetkar e. Bijî jiyana azad, bijî Êzîdxan, şehîd namirin. Saziya Perwerda Civaka Êzîdî.